Jimare 9 El-Eslu Thanî Eslê duwê ji vê pertûka henê. Esl yanî esas e, binyat e. Eslê duwê çi tişt e? Me'rîfetu dînîl îslamî bîl edîlletî Naskirina dînê îslamê bi delîl û belge. Heger êkê gote te îslam çi tişt e, te'rîfa wê, bêjê, We huwe, ew e, el-îstîslamu lîllahî bît-tewhîd. Yanî tu xwe teslîmî Xwedê Teala bikî bi tewhîdê. Tewhîd çi tişt e? Yanî êkatiya Xwedê Teala. Ew e tu perestina Xwedê Teala bi tenê bikî, tu kesê nekî şirîk li gel îbadetê wî. El-îstîslamu lîllahî bît-tewhîd, yanî tu xwe teslîmî Xwedê Teala bikî bi tewhîdê. Herwesa îslam ew e wel-înqiyadu lehu bît-taetî, yanî tu xwe biçemînî, tu xwe bişkînî lehu bo Xwedê Teala bît-taetî, yanî bi taetî û guhdariyê. Yanî her fermaneka Xwedê Teala li te kir, wel-înqiyadu lehu bît-taetî, tu xwe biçemînî û bişkînî, li dî vê fermanê biçî bi guhdariyê. Herwesa Îslam ew e, wel-beraetu mineş-şîrkî we ehlihî, tu xwe berî bikî ji şirkê, herwesa we ehlihî ji wan kesa jî ew ê ji şirkê dikin. Û tindek kitêba dayê hatî, Wel-xulûsû mineş-şîrkî we ehlihî, yanî xwe xilaskirin ji şirkê û ehlê şirkê ev ê şirkê peyda dikin. Ev e her sê me'na Îslamê ye. Êk, El-îstîslamû lîllahî bît-tewhîd, tu xwe teslîmî Xwedê Teala bikî bi tewhîdê. Wel-înqiyadu lehu bît-ta'eh, tu xwe biçemînî bo wê fermana Xwedê Teala li te dikit ku tu guhdariyê bo bikî. Her wesa wel-bera'etu yan wel-xulûsu mîneş-şîrkî we ehlihî, tu xwe xilas bikî û xwe berî bikî ji şirkê û ehlê wê. Ev e naskirina dînê Îslamê ye, her wesa ramana Îslamê jî ke. Ve huwe thelâthu meratib, Ve huwe yanî behsê dînê Îslamê, thelâthu meratib, dînê Îslamê sê pile ye. Ew kîj pile ne? Êk, El-Îslam, herwesa, wel-îman, wel-îhsan. Îslam eva nûke me bûwe dayî diyarkirinê û îman bawerî ye, herwesa îhsan çakî ye. Ve kullu mertebetin leha erkanun, bêjit her pilek ji vana leha erkan, erkanê di xwe yê teyn, bo nimûne îslamê erkanê di xwe yê teyn, stînê di xwe yê teyn, îmanê jî kê teyn û îhsanê jî kê teyn. Ve kullu mertebetin leha erkan, bêjit her mertebek ji vana pilek ji vana erkanê di xwe yê teyn, yanî stînê di xwe yê teyn. Vêca dibêjet fe erkanul îslamî xemsetun, bêjet erkanêd îslamê pênc in. Kîşk in? Şehadetu en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Rasulullah. Bêjet erkanê îslamê pênc in. Êk ji wan a şehdedan e. Şehadetu en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Rasulullah. Yanî tu şehde bidî. Şehdedan eve ye tu bi dilê xwe baweriyê pê bînî, herwesa bi ezmanê xwe jî bêjî min bawerî pê heye û tu karî bo vê gotinê bikî. Şehadet ev e ye ku tu bi dilê xwe bariyê pê bînî û herwesa bi devê xwe bêjî min barî pê heye û tu emelê jî bo bikî. Tu şehde bidî El la îlahe îllallah ku çi Xwedayê bi heq nînin, her jî perestinê û îbadetê yê bi heqî bo bête kirinê îlla Allah e. Gelekî teyn demê dibêjin la îlahe îllallah xelet dikin. Çi dibêjin? Dibêjin la îlahe înnallah. Înnallah xelet e. Vê tu bêjî la îlahe îllallah. Yanî însan tekîdê li vê gotinê bike çimkî ev gotina hene şehdedana mirovî ye divêt rast bit. Eşhedû en la îlahe îllallah. Tu nabêjî înnallah lê bêjî îllallah. Ve enne Muhammeden Resûlullah ku hindîke Muhammede aleyhîsselatu wesselam pêxemberê Xwedê Teala ne. Pêxemberê wî ye. Eve stîna êkê bî ji dînî Îslamê. Ya duê çi tişt e? Ve îqamusselat kirina nivêja. Ku Xwedê Teala rojê pênc nivêj li ser me ferz kirîn, demê wextê wan hat, we îqamus selat em rabin bi kirina wan a. We îtaus zekat dana zekatê, we sewmu Ramadan girtina rojiyê di Remezanê, her wesa we heccu beytîllahîl heram mirov biçit hecê, Mala Xwedê Teala El Heram. Boçî dibêjinê El Heram? Yanî cihekî pîroz e, şerkirin û nêçîr tê de naête kirinê. Yanî kesek li wêrê ne dara dibirit, ne şerî dikit, herwasa ne nêçîrê dikit, Xwedê Teala yê pîroz kirî ev cihê henê. Fedelîlu şehadetî qewluhu teala, Delîl li ser şehadetê gotina Xwedê Teala ne. Şehidallahu ennehu la îlahe îllahu, Şehidallahu yanî Xwedê Teala şehdekiyê didit. Bo çi şehedekiyê didit? Ennehu la îlahe îllahu, ku ennehu behsê Xwedê Teala, la îlahe, çi îlahê bi heq û rast û dirist nînin, îllahu, îlla ew têne bit. Yanî Xwedê Teala bi tenê hejê îbadetî ye, ev îlahê dî hemî xelet in. Xwedê Teala vê şehdekiyê didit. Her wisa kê dî vê şehdekiyê didit? Wel melaîketu, melaîket jî vê şehdekiyê didin. Kî şehdekiyê? La îlahe îllahu, çi Xwedayê bi heq nînin hejê îbadetî û perestinê, îllahu, îlla Xwedê Teala. Dîv da we ulul îlmî, yanî Xwedanê di îlmî jî vê şehdekiyê didin. Kî şehdekiyê didin? La îlahe îllahu, ku çi Xwedayê bi heq nînin hejî perestinê û îbadetê, Îbadetî îlla hu, illeh ew tê nebit. Ulul îlm kî ne? Ulul îlm ew e pêxemberê di Xwedê Teala nin û hemî ulemayê di bisirmanan in. Ev e dibêjinê ulul îlm. Qaîmen bîl qîst yanî ev şehdekiya henê çawa ne? Qaîmen bîl qîst, qîst yanî bi edalet. Yanî bi dadî vê şehdekiyê didin. La îlahe îllahu, çi îlah nînin yê di heq hejî peristinê, îllahu illeh Xwedê Teala. Kîj Xwedê Teala? El Ezîzul Hekîm. El Ezîz yanî cemî meanîl îzze. Ve me'na îzzeh el quwwe fela galîbe lehu. Ezîz ew e hemî ramanêt izzetê ne. Û me'na izzetê çi tişt e? Yanî quwet e. Yanî her tiştekî Xwedê Teala bivê dê kit. Kesek nîne bêjit eve çênabit û eve dê çêbit. Nexêr. Xwedê Teala ezîz e her tiştekî bivêt dê kit kesek nabit rêgir li ber emrê wî. El Hekîm yanî zûl hîkme yanî karbinecih e Xwedê Teala. Ka her şûlekê Xwedê Teala bikit Elleh zanit ka eve çi bû baş e û çi bû ne baş e. Kesek nabit rêgir li emrê wî yan xelet bit emrê wî haşa we kella zûl hîkme yanî xwedan hîkmet û şehrezayî û zanîn. Evel vê ayetê Xwedê Teala şehdekiyê didit ku çi îlahê bi heq nînin ew tê nebit, herwesa melaîket jî vê şehdekiyê didin û ehlê ilmî jî. Belê şehdegiya Xwedê Teala î'lan e û herwesa ya melaîketa û ulul îlma eve îqrar e, danpêdanê dikit. Ya Xwedê Teala di nav xelkê de belav dikit ku ebdîniya min bikin, ez bi tinê hejî peristinê me ku çi îlahê bi heq nînin û melaîket jî evê çendê danpêdanê dikin ku dibêjin Xwedê Teala bi tinê hejî peristinê ye, kesek. Ji wî pêvetir nîne he jî perestinê ku mirov perestinê bo biket.